Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e. Belê temaşevanên hêja, îro jî bi xelekek nû ji bernameya zimanê me em bi hev re ne. Îro jî waneya me berdewamiya waneyên borî ne. Mijareke gelekî girîng û xweş e wê kêfa we bîne. Newroz. Navê mijara me Newroz e. Newroz cejna gelê Kurd e. Di vê mijarê de em ê wateya Newroz jî nas bikin bi hev re û hinek destûrên zimanê xwe yê Kurdî jî nas bikin. Belê şagirtên delal hûn jî xwe amade bikin em dest pê bikin. Destpêkê em li wêneyê li pênûsa xwe biborînin, pirtûka xwe meyze kin. Newroz. Hinek wêne di bin de hene. Ev wêne jî cejna Newrozê diyar dike. Wane zimanê Kurdî mijar mijara me çi bû? Newroz. Navnîşan, Tu dikarî hinek caran bi tîpên gir ê mezin jî binivîsî û dibe ku tîpa destpêkê jî tîpa gir bê û piştî wê tîpên hûr bin. Yanî ti pirsgirêk di mirî de tune ye. Niha jî em mijara xwe bi hevdû re binivîsin û bixwînin. Newroz cejna gelê Kurd e. Di Di 21ê Adarê de gelê Kurd Di 21 Adarê de gelê Kurd Newrozê pîroz dikin. Newroz cejna gelê Kurd e. Li vir çi heye? Çi heye? Bêhnok her bijî. Newroz cejna gelê Kurd e. Xal. Her bijî. Di 21 Adarê de gelê Kurd Newrozê pîroz dikin. Xal. Her bijî. Niha jî em bendeke nû dest pê bikin. Gelê Kurd Newrozê wek cejna wek cejna rizgariya netewî digire dest. Gelê Kurd Newrozê wek cejna rizgariya netewî digire dest û pîroz dikin û pîroz dike. Gelê Kurd Newrozê wek rizgariya netewî digire dest û pîroz dike. Li vir çi heye? Li vir xal heye. Her bijî xal. Pirsekê ez ji we bikim. Çima Newroz bi tîpa mezin tê nivîsîn? Her bijî ji ber ku navekî taybet e, rojekî taybet e. Newroz li hemberî li hember zilmê serhildan e. Çi dibêje li vir? Newroz li hember zilmê serhildan. Çi ye li vir? Çi li vir heye? Piştî serhildana xal heye. Çima? Bi dayîbûna hevokê destnîşan kir. Ji ber vê yekê Ji ber vê yekê êvara Newrozê agirê serhildanê tê geşkirin. Ji ber vê yekê êvara Newrozê Ji ber vê yekê êvara Newrozê agirê ser em çi bikin? Temam bikin li vir ne? Agirê serhildanê tê geşkirin. Û roja Newrozê û roja Newrozê jin û mêr keç û xort keç û xortên Kurdan Derdikevin qadan. Li vir çi heye? Ji ber vê yekê êvara Newrozê agirê serhildanê tê geşkirin û roja Newrozê jin û mêr bêhnok herbijî. Keç û xortên Kurdan derdikevin qadan. Xal. Di roja Newrozê de Di roja Newrozê de zarok cilên xwe Biborin. Zarok cilên xwe cilên xwe yên herî xweşik li xwe dikin. Dayik li vir gerek tîpa i be lê ji ber ku di pirtûkê de î hatiye nivîsîn em jî wek wê dinivîsin. Dayik yan jî dayik ew bi xwe rastiya xwe de i ye. Em ê weke yê rastî binivîsin. Divê ku şaşî derketibê di pirtûkê de. Dayik xwe bi cilên kesk, sor û zer mîna kulîlkên biharê di xemilînin. Bav, şal û şapikên xwe şal û şapikên xwe yên herî nû li xwe dikin. Berdewamiya hemê em ê di destpêkê de paşê binivîsin. Belê şagirtno niha. Di roja Newrozê de zarok cilên xwe yên herî xweşik li xwe dikin. Li vir çi heye? Bêhnok. Di roja Newrozê de zarok cilên xwe yên herî xweşik li xwe dikin. Her bijî. Dayik Bêhnok xwe bi cilên kesk, sor û zer her bijî mîna kulîlkên biharê dixemilînin. Çi heye li vir? Xal her bijî. Bav bêhnok bav şal û şapikên xwe yên herî nû li xwe dikin. Çi ye? Xal dayibûna hevokê pêk anîn. Hûn hêdî hêdî pêşketinê bi xwe re jî dibînin. Ne? Yanî çiqas em mijara bixwînin di pirtûkê de, çiqas em yanî carek, du, sê ser hev dû re bixwînin, binivîsin, vî awayî em ê fêrî nivîsê xwendinê bi awayekî hêsan em ê fêrî xwendin nivîsê bibin. Lê heger em xalbendiyê deyn aliyekî, em bêjin em bêjin destûrên xwendinê deyn aliyekî, tenê tiştên sivik sivik bixwînin, em ê ti tiştekî ji zimanê xwe fêm nekin. Ji ber vê gerek em timî di xebatê de bin. Mijara bi hevdû re bixwînin, baş bifikirin. Xal û bêhnok û cotxal û pirsnîşan û banêşan her her hêmanek li ku derê dikeve. Em baş bal bidinê de wê baş bê. Em bi hev re carekî bixwînin. Wane zimanê kurdî ji xwe. Mijara me jî Newroz. Me got navnîşan. Tu dikarî piranî bi tîpên mezin jî binivîsê bi giştî û tu dikarî destpêkê tîpa mezin û êdîn tîpê hûr bin. Newroz cejna gelê kurd e. Di 21 Adarê de gelê kurd Newrozê pîroz dikin. Gelê kurd Newrozê wek cejna rizgariya netewî digre dest û pîroz dike. Newroz li hember zilmê serhildan e. Ji ber vê yekê êvara Newrozê agirê serhildanê tê geşkirin û roja Newrozê jin û mêr, keç û xortên kurdan derdikevin qadan. Li vir çiqas hevok dirêj e? Bêhna me diçike jî lê em bêhna xwe venadin. Çima ji ber ne wextê bêhnokê ye. Ji ber em bêhnokê di cihê ne munasib de binivîsin wateya hevokê bi giştî tê guhertin. Di roja Newrozê de zarok cilên xwe yên herî xweşik li xwe dikin. Dayik xwe bi cilên kesk, sor û zer mîna kulîlkên biharê dixemilînin. Bav şal û şapikên xwe yên herî nû li xwe dikin. Hat fêhmkirin. Yanî dema bêhnok hebe em bêhna xwe vedidin. Dema tune be em hevokê yekser dibêjin. Em nasekinin. Temam? Carekî din ez ji we re bixwînim. Newroz. Newroz cejna gelê Kurd e. Em disekinin. Di 21 Adarê de gelê Kurd Newrozê pîroz dikin. Gelê Kurd Newrozê wek cejna rizgariya netewî digire dest û pîroz dike. Newroz, biborînin, Newroz li hember zilmê serhildan e. Ji ber vê yekê Newroz Ji ber vê yekê êvara Newrozê agirê serhildanê tê geşkirin û roja Newrozê jin û mêr, keç û xortên kurdan derdikevin qadan. Di roja Newrozê de zarok cilên xwe yên herî xweşik li xwe dikin. Dayik xwe bi cilên kesk, sor û zer mîna kulîlkên biharê dixemilînin. Bav şal û şapikên xwe yên herî nû li xwe dikin. Baş e. Ji bo vê cem we hinek wilo nakokî derketibin, pirsê we tune ne. Em bendek maye em temam bikin. Bendekî nû ye niha piştre hûn jî binivîsin. Piştre agir vêdixin û dora û dora agir govendê digirin. Jin û mêr, pîr û kal. Zarok û mezin. Hemû cejna hevdu bi Hemû cejna hevdu bi şahî û biborînin. Hemû cejna hevdu bi şahî pîroz dikin. Bendeke nû her kes hatina her kes hatina Newrozê Bi kêfxweşî pêşwazî dike. Berê şagirtno piştre agir vêdixin û dora agir govendê digirin. Çi ye li vir? Xal. Her bijî. Jin û mêr, bihnok, pîr û kal. Bihnok. Zarok û mezin. Na. Li vir bihnok tune ye. Zarok û mezin hemû cejna hevdu bi şahî pîroz dikin xal li dawiyê tê nivîsîn. Bendeke nû her kes hatina Newrozê bi kêfxweşî pêşwazî dike. Xal. Her bijî. Piştre agir vê dixin û dora agir govendê digirin. Jin û mêr, pîr û kal, zarok û mezin hemû cejna hevdu bi şahî pîroz dikin. Her kes hatina Newrozê bi kêfxweşî pêşwazî dike. Ev benda dawiyê kî dikarî bi rengekî zelal bixwînê? Kerem ke. Piştre agir vê dixwin û dora agir govendê digirin. Jin û mêr, pîr û kal, zarok û mezin hemû cejna hevdu bi şahî pîroz dikin. Her kes hatina Newrozê bi kêfxweşî pêşwazî dikin. Her bijî. Kî jî dikare bixwîne? Vê benda dawiyê kerem ke tu. Piştre agir vê dixin û dora agir govendê digirin. Jin û mêr, pîr û kal, zarok û mezin hemû cejna hevdu bi şahî pîroz dikin. Her kes hatina Newrozê bi kêfxweşî pêşwazî dike. Her bijî. Belê şagirtno, niha jî em berî wane me yê borî me li ser xalê, pênasa xalê bir, ne? Me hevok jî li ser anî ziman. Îro jî em ê li ser bêhnokê, pênasa bêhnokê çawa û li ku derê tê bikar anîn û em ê çend mînaka jî li ser bidin. Me got, beriya niha me li ser xalbendiyê hinek wek pênasekî me ser dabû. Tê bîra we? Me got xalbendî çi ba? Xalbendî di zimanê nivîskî de xwendinê hêsantir dike ne û têgihiştinê bêhtir bi mirov dide fêmkirin. Ser û binê hevokê û cihê ku mirov bêhna xwe lê vedide nîşan dide. Celadet Bedirxan çi ji xalbendî re dibêje? Niqteşanî. Çi? Niqteşanî. Bêhnok jî cûreyek ji cûreyên xalbendiyê ye. Pênasa wê, bêhnok di nav hevokê de cihê ku mirov bêhna xwe lê vedide nîşan dide. Di nav hevokê de cihê ku mirov bêhna xwe lê vedide nîşan dide. Cem xwe bigirin, bêhnok. Di pirtûka me de jî heye. Pirtûka me duyemîn de heye. Yanî hûn dikarin cem xwe bigirin, temaşevan jî yanî dikarin. baş nas bikin. Bêhnok. Nîşaneya wê ev e. Cihê ku mirov bêhna xwe lê vedide bihnok tê bikaranîn. Bi vî awayî xwendina hevokê hêsantir dibe. Bi vî awayî xwendinê xwendin hêsantir dibe. Lê divê wateya hevokê neyê guhertin. Lê divê wateya hevokê neyê guhertin. Em mînaka li ser vê pênaseyê bînin. Bêhnok, cihê ku mirov bêhna xwe lê vedide hev bêhnok tê bikaranîn. Bi vî awayî xwendin hêsantir dibe, lê divê wateya hevokê neyê guhertin. Çawa yanî? Em mînakekî bînin. Çawa? Mînak. Vê derê hevok cem me heye. Her du hevok wekî hev in. Bixwîne mîna birayê xwe neçe kolanan. Li vir dibêje bixwîne mîna birayê xwe neçe kolanan. Bixwîne mîna birayê xwe neçe kolanan. Li vir dibêje tu bixwîne nebe wek birayê xwe li kolana bigere. Li vir dibêje wek birayê xwe bixwîne neçe kolanan. Wateya wê nehat guhertin. Ne? Ji ber vê yekê gerek em hevokê baş saz bikin, bêhnokê di cihê munasib de, cihê ku bêhna xwe mirov lê vede ku wateyê nêguhertin, em bêhnoka xwe bi kar bînin. Baş e? Temam. Pirsê we tune ne? Hat fêmkirin. Niha jî em gihan dawiya vê waneyê. Belê temaşevanên hêja em gihan dawiya waneya xwe. Em bi bêhnokê Hatin dawiya vê waneyê heta waneyek din bimînin di xêr û xweşiyê de. Şîrîn û xweş e zimanê kurdî Bi xeml û rewş e Şîrîn û xweş e Şîrîn û xweş e zimanê kurdî Bi xweş awaz e Letîf û naz e Letîf û naz e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî.